Serokwezîrê Beriyê Tirkiye û Serokê Partiya Gelecekê Ehmed Davutoğlu serdana Serokê Hudaparî İshak Salam kir. Piştî hevdîtinê her du lîder civîna hevpar ya rojnamegeriyê li darxistin û bersivdan pirsên rojnamegeran. Li ser pirsa Kurdistan Biçarê, Salam yekem car behsa navaroka hevdîtina xwe ya li gel Serokkomarê Tirkiye Erdogan kir û got di hevdîtinê de ew bi piranî li ser meseleya Kurd axivîne. Herwa Salam li ser nîqaşên egera proseyekî nû jî axivî. Külliyede Kürt meselesi dediğimiz sorunu biz konuştuk. Meşser Komar Erdoğan re behsa meselaya Kurd kiriye. Li gorî me divê hemwelatiya wekhev di destûra bingehîn de cih bigire. Kurd jî li hemberî nehewqî û zilman dixwazin di destûra bingehî de bêne naskirin. Li gorî me hewceyî bi proseyeke nû nîne. Lewma hewceyî bi hişmendiyeke nû heye. Ji xwe mafên bingehîn divê nebe mijara bazariyê. Davutoğlu jî pirsa Kurdistan Biçarê ya li ser egera proseyekî nû bersivand û got Tirkiye di mijara pirsa Kurd de niha vegeriya kiryarî û gotinên salên notî û ji gelek pêngavan peşvegav avêtiye. Maalesef 90'lı yıllardaki güvenlikçi ve dışlayıcı bir مخابن ان حال Türkiye atmosfera salên notî heye ew atmosfera siyasetên ewlehî û ziman û kiryarên dijberî bi taybet li herêmên Rojhilat û Başûrê Rojhilat serdest e. Niha bi sîstema qeyûman jî îradeya wan hatiye tunekirin. Kurd dixwazin bibin welatiyê wekhev. PDV bi heyameke nû heye. PDV bi şoreşa hişmendiyê heye. Di hevdîtina Davutoğlu û Salamda mijara vegera bo sîstema parlamenteriya bihêz jî hate aqaftin. Serokê Hudaparî İshak Salam dazanîn her çiqas ew piştgirî dabin sîstema serokatiyê jî ew li dijî sîstema parlamenteriyê nînin û daxwaza wan a sereke ew e ku di her cure sîstemê de serdestiya hiqûqê bêparastin û rêveberî jî bête kontrol kirin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.